Felsefeya jiyanê mîna çemek bêdawî ye. Ger bi çi awayî be wê biherike. Stêrkek ditefe, stêrkek din ji nû ve di asîmanan de şewq dide. Jiyan bi her awayî dimeşe. Ji ber diyalektîka gerdûna me wisa ye, her di nava guhertin û veguhertinê de ye. Lê pakrewanên azadiyê riya jiyana bi rûmet û azad hilbijartin û di vê oxirê de canê xwe feda kirin. Ango gotin ger jiyanek hebe divê azad be. Jinên welatê min bûne parêzvan û bi diyalektîka gerdûnê va herikîn û di oxira afirandina jiyaneke nû de canê xwe feda kirin. Ji lewra divê ku her dem were zanîn ku lehengên azadiyê ji nû de hebûn bi wate kirin. Hevrê Jînda Tiltemir ji ber di evîna welatê xwe de heliya bû yek ji parêzvanên axê û di oxira afirandina jiyaneke nû ji mirovahiyê re canê xwe feda kir. Hevrê Jînda Tiltemir di sala 1992 yan de li bajarê Helebê çavên xwe li jiyanê vedike û di nava malbateke xwedî nirxên welatperweriyê de mezin dibe. Bi rihê welatperwerî dibe evîndara welatê xwe. Navê min Jînda Tiltemir e. Navê min yê malê Sozdar Hesen e. Ez li Helebê ji dayik bûme sala 1992 yan de. Armanca min a yekemîn ê tevlibûn e. Ez di fikir û ramanên felsefa Serok Apo bimeşim, ser rêya wî bimeşim. Mêjiyê xwe bi fikrê wî paqij bikim û her jinekî kole û bindest ê desthilatdariyan li ser wê zilm û zordest kiriye û zilma 5000 sal ez ser wê jinê rakim, wê jinê jî derxînim Gulistana Azadiyê. Hevrê Jînda Tiltemir di sala 2014 de bi bîrdoziya parastin û pêşxistina xeta jin tevlî nava refên YPJ'ê dibe. Hevrê Jînda her bi taybetmendiya xwe yê fedayî û berpirsyar di nava hevdozên xwe de dihat nasîn û heye henesa xwe yê dawî bi vî rihî tevdigeriya. dixwazim stranekê bêjim, vê stranê jî ez diyarî malbatê Şehîd Jînda dikim. Diyarî malbatê Şehîd Mehsûm, Şehîd Welat, Şehîd Hîra, Şehîd Ebdo dikim û diyarê dayika xwe dikim. Û ez wan re dibêjim yanî wekî hûn dizanin jî yanî em niha di rewşekî şer de ne. Ku derê bî em hazir in. Ji ber me sozê xwe ne tenê ji bo Efrînê dayî, mecbûr çar parçeyê Kurdistanê dayî. Li her derekê were xwestin em ê xwe bigihîjin û derê. Pênc qehreman bû, yekê jê jînda bû. Pênc qehreman bûn, yekê jê jînda bû. Welat û hîra Hevalê Mehsûm Welat û hîra Hevalê Mehsûm Ebdo Pekrewan Şêrê cengê bû. Ebdo Pekrewan şêrê cengê bû li gir qestelê berxwedan kirin li gir qestelê berxwedan kirin jînda welat. Hîra Mehsûm û Ebdû. Di sala 2015 de di pêvajoya êrîşên çeteyên DAIŞ'ê a li ser bajarê Kobanê de, hevrê Jînda bi dilwêrekî cihê xwe di wê berxwedana dîrokî de girt û bi rêhevalên xwe re çeper bi çeper şer kir û li hemberî hemû cûreyên hovîtiyê hevrê Jînda bi sekna xwe ya milîtanî bû xwedî helwest. Di rewşên herî zehmet de hevrê Jînda rola jinên pêşeng leyst. Navê min Jînda Tiltemir. Em niha diçin Kobanê ji bo parastina xwe Kobanê. Ji bo ku em kelekê hevalên xwe bisekinin yên ku mewziyê li ber xwe didin heya roja îro jî teslîmiyet qebûl nekirine. Ji bo em xwe bigihîjin û yên dayikên şehîd in yên ku li Kobanê ber xwe dane em hêstirên çavê wan paqij bikin û em bêjin em ez dibêjim jî Kobanê tu ne bi tenê ye heya ku YPJ û YPG heye. Em nahêlin dijmin axê te qirêj bike em teslîmiyetê jî ti carî qebûl nakin em ê ber xwe bidin û bijî YPG bijî YPJ şehîd namire şehîd namire şehîd namire. Di wê pêvajoya zehmet de hevrê Jînda têdikuşiya û bi hişmendiya parastina ax û welat tevlî karwanên nemiran bû. Soz û qesema hevdozên hevrê jînda ew e wê tekoşînê bilindtir bikin û xewn û xeyalên azadiyê misoger bikin. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û tivinga min bîne. Dil dixwaze here cengê, rext û keleşa min bîne. Dayê welat Kurdistan e, li me dilê me şêrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî rengê wê. Dayê welat Kurdistan e, li ber dilê me şêrîn e. Evîna wê pir giran e, ma tu nabînî rengê wê.